Feryad û sedax û eman lê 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 ciwanê Ez kerme berêş û bela lê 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 ciwanê Feryad û sedax û eman lê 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 ciwanê Ez ketme berêş û bela lê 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 ciwanê Heyfa evî emrê ciwan lê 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 ciwanê Min daye ber derd û gula lê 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 ciwanê Min daye ber derd û gula lê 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 ciwanê Heyfa evî emrê ciwan lê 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 ciwanê Min daye ber derd û gula lê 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 ciwanê Min daye ber derd û gula lê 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 ciwanê. Her bijî. Derda dilê min daêşa lê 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 ciwanê Nîsan li min bû wek teba lê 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 ciwanê Derda dilê min daêşa lê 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 ciwanê Nîşan li min bû wek teba lê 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 ciwanê Mêrga dilê can cilmisî lê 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 ciwanê Hişk bûne hewdên sorgula lê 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 ciwanê Hişk bûne hewdên sorgula lê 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 ciwanê Mêrga dil û can cilmisî lê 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 ciwanê Hişk bûne hewdên sorgula lê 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 ciwanê Hişk bûne hewdên sorgula lê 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 ciwanê. Gelek spas destê we sax be. Gelek spas mamoste. Êvara we bi xêr bîner û şopînerên hêja û delal bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê we ne. Hûn li kur bin li her çar aliyên Kurdistanê hûn li kîja devera cîhanê wek her car dibêjim û li me temaşe dikin. Silav û rêzê me ji bo we hene. Mêvanê xeleka min vê neqlê hunermendeke ji bajarê Hesekê ye lê li dervî Rojavayê Kurdistanê rûniştiyê hunermend Hanî. Hanî ne? Xêr hatî Hanî. Xêra Xwedê li te be, tu sax be Rebî. Çawa hûn baş in? Tu sax be Rebî, sax be gelek spas. Carekî din tu bi xêr hatî Rojava. Sax be. Tu kengî Piştî 15 sala. Ha, piştî 15 sala tu hatî. Wey ser ser hew ser çava tu hatî. Sax be, sax be Rebî. Hanî 15 salê te tu li wir? Destpêkê de ez spasiya grûpê dikim, grûpa muzîkê destê we sax be û saeta te jî xweş. Ser çavên sax. Ev 15 sal e teqrîben ez ji bajarê Hesekê derketim. Ez ji Rojava ez derketim. Û wek dibêje em vegeriyan piştî wek dibêje hevala pir xweş kir û welat yani we kan bê welat çêbû teqrîben. Ev cara yekê tu tê hanî Rojava. Ev cara yekê ye. Piştî 15 sala cara yekê tu tê. Te çawa guhertin dîtin dema tu ji Sêmalka derbas bû? Guhertin gelkî xweş bû yanî. Yanî cara yekemîn ez hisiyam el welatê xwe min yanî. Min rengê kesk û sor û zer de dît yanî. Ji ber çîroka xwe te got te got ez ji ber rejîmê. Eskeriya rejîmê. Ez berî wê jî esker bûm rast e. Ez esker bûm û wek dibêje em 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 reviyan. Dema tu çû wê çaxê her der destê rejîmê de bû. Lê dema tu hat hemî bi zimanê Kurdî wextê tu dest der yanî derbasî Rojava dibi hemî asayîşê me Kurdî silav dikin yanî rastî jî ev her kes balê yanî bala her kesî dikişîne. Dema tên dibêjin em tên dema wextê li ser hacizên me yên asayîşê wextê bi Kurdî bi xêrhatina me dikin em gelek kêfxweş dibin. Çi gelek ferq hebû yanî berê canê me stran vê dixistin stranê Kurdî em digiyan ber hacizê ê rejîma berê yanî em bi tirs bûn. Ê niha stranê me yanî şoreşgerînê giş vêxistî û ser yanî seytarê heval û heval xweş e yanî gelekî tiştekî. Hanî stranê me dizanin li cîhanê hemî belav bûne. Rast e erê walla. Walla li Ewropa gişî stranê we ne yanî. Erê ne. Erê walla. Hanî dibêje li Ewropa hemî stranê Rojava bi kar tînin. Li Ewropa jî mero yanî ya rast bêj gelekî ew jî dikelin yanî xwîna wan jî dikele ew jî gelekî ser vir de yanî çi tiştê neh li vir çêdibin em jî pê miteelliqin yanî. Rast. Yanî nefikirin li wê dekê em em me we ji bîr nekirî? Na na na. Me qet ji bîr nekiriye. Her bijî saet xweş Hanî. Hanî tu ji vir derket ez dibêjim tu çû aliyê Bakur. Rast. Li wir mane. Ez çûm aliyê Bakur e rast e. Te li wê dekî jî huner dikir? Li wê dekê em carekê em çûn bi rastî em poşman bûn jî. Yanî go em go kanala Kurdî ye hûn ê derkevin bistirên bi hevala Fatê re ew jî dengbêje Kurd e yanî. Ê me got Fatê jî Kurd e û em ê Kurdî bêjin yanî. Piştî me çû em me xelas kir. Yanî gelek Kurdê wê dekê me rexne kirin yanî. Kurdê welatparêz got hûn çima çûne vê kanalê. Te derket got TRT 6 yanî got ev kanal Qenatekî Tirkî bû? Qenatek Tirkî ye yanî. Lê bi zimanê me diaxivî. Bes me got yanî ê me ji me gotin hûn ê bi Kurdî bêjin, hûn ê bi Kurdî biştexin û got Fatê jî Fatê hunermendek Kurdî yanî. Erê. Bi rastî nizanim gelek rexn me bûn jî. Ne. Lê ew ew qenata jî rast e bi zimanê me şerê me dikirin. Erê, rast e. Û tu çend sala li Bakur ma? Ez teqrîba du sala man wê dekê. Yanî Bakur û Stenbolê tev hev giş du sal. Te karê xwe yê Min kar dikir yanî kar ji xwe wê dekê dikir heya caz derketim Ewropa. Erê. Ya ser sera û ser çava hatî piştî 15 sala rastî jî Ekîd tiştekî gelek xweş e ji bo te ne? Te hat te malbat jî dît? Min malbat dît û tişkî wilo xerîb yanî û înşallah wê wilo bîn û mê bi ser kevin û înşallah Kurdistan jî wek dibêje wê rizgar bibe ji heme. Bêguman bêguman belê. Hanê em tiştekî ji te guhdar kin em çi guhdar kin? Dengê te yê xweş. Mewalekê zê ji wir. Mewalekî tê bêje kerem bik. Çavê te reşên belekên dînê xumalîne Çavê te reşên belekên dînê xumalîne Piskên te ziravên narîncîne dînê dînê dînê. Di dora anikê re benê dînê Xwedê Teala tenê zane çend kezî ne ay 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 ax dînê çend kezî ne. Keçê re benê dînê ma ne heyfa mil te tê. Keçê rebenê dînê ma ne heyfa mil te tê Gê şev sê roj sê şev ew çavê te nî reşî belek bê kil mane ay ay ax dînê bê kil mane wey. Ez ê rabim xwe berdim xûpana amûda şewitî dinê dinê. Ez ê rabim xwe berdim xûpana amûda şewitî Ez ê rabim kul û kevdanekî bînim bo qawilê çavê xwe nêrişî belek tu kil bikî ay ay ax dînê tu kil bikî ax lê lê dînê dimê kewa ser hêlînê. Dike vokê de babşînê oy oy. Zor spas destê we sax be. Deng li dinê be. Destê te sax be. Hanî tu çend salî bû te dest hunerê kir? Xwedê ez ez bêjim zû de. Zû de ne? Ez tê bîra me ez sefa siya bûm. Stazê min ji min digot digot carê digor bisirê. Digor ez meqeda talî bûm. Digor pêşî ji bo tu bisirê. Îca sefa siya tê bîra min yanî emrê min belkî neh salî bû. Neh salî bû. Neh sal e. Yanî gur ez zanim hanî dibêjin malbata we hemî hunermend in. Malbata me yanî dikaribê dengbêj in yanî kêfa wan gelkî ji karê hunerê re tê û strana re û rehmetiyê bavê min û carê ji xwe rûdinişt tenê ji xwe re mewal digotin. Bavê te û apanê te ne? Xalê te ew? Birê min, di birê min jî ew jî karê hunerê dikin yani. Xwe birekî te va stûdyo mer amedeyê jî. Îvan ew jî dengî gelek xweş e. Em hewl di roj jî bikin mêvan. Ew jî awaza jî çê dike. Awaza jî çê dike. Strana jî awaz dike. Birê min Re'd heye ew jî li bajarê Stenbolê niha. Stenbolê. Ew jî ana karê hunerê bi kar dike yani. Yanî tu hunera xwe te ji malbatê girt tanî. Ê ji wan girtî yanî ew wextê mero çavê xwe veke mîne yanî apê te disirên yanî bavê te disirê birayê te mezin disirê te jî ji wan digire yanî. Xalanê te ne hunermend bûn? Xalanê min na, xalanê min çi Tenê apan bûn. Apan bûn. Yanî dengê wan jî wisa bû tu dihesin û dengê te bi ser ê wa diçûyî. Ez ez bêjim em teqrîben deng wek hevin bes wek mê meyzen hene yanî îxtîlaf dibin. Yanî staylek tu pê distrê nefsî em bêjin wan staylê wan e. Ne giş na. Her yek û dibêje staylek din erê. Eywa. Yanî tu xwe bêtir li ser wan dibî ne? Destpêkê de ê min staylê dikaribê rehmetiyê Erdewan Zaxûrî wan Ayaz Yusuf min destpêkê di wilo dest pê kir. Bes vê taliyê yanî wek dibêje ez vegeriyam wek cêyê xwe yanî bajarê Hesekê wan çawa disirên meselen em bi gelek hunermendê Hesekê jî wek dibêje em tesîr bûn yanî wek mamoste Abdulbas Darî yanî em pê esirîn. Belê. Rêz û silavê me ji bo wî ne. Belê silavê me ji bo wî hene. Yanî gelek hebûn hunermend em pê esirîn. Erê. Yanî bêjin tu li hunermendê dervî Rojava jî guhdar dikir? Yani ê Ewropa ê Na na ê dervê em bêjin ê wek te got Erdogan Zaxoy wan. Ha me Tehsîn Taha Ayaz Yusuf. Ê Bakur ê Başûr yani Rojhelat. Erê me bala xwe dayê jî tu bi gelek renga distrê. Ez e. Ne. Erê ez distrê gelek renga. Erê bi rengê yanî hunermendên me yî Başûr jî tu distrê. Yên Bakur jî kar yanî tu yanî wextê te prova kir ez min hes kir tu wek wan distrê. Erê rast e. Te li wa jî guhdar dikir û piştre tu vegeriya te got. Guhdar dikir bes merov dibêje cê xwe vediger. Cê xwe veger. Miletê merov cê radbe yanî belkî belkî tu esir başûr û bakur mesela belkî hen miletê ê mesela Hesekê û Qamişlo gelkî bûr na esirin. Ê vir de esirin mesela. Merov li xwe vedigere yanî. Ê merov ban merov ê xwe bêtir ban. Dibike neke wek dibêje ferqiyê heyî yanî ke ziman ke lehce ke gelek ferq heyî. Hanî bavê te yanî resmî distra ya tenê Na bavê min ji xwe re kêfa yê gelkî jî dihat. Dixwest carê ji me re digot digot ka cîhaza û tembûr bînin yanî em ji xwe rûnên em em wilo rûniştina çêkin. Pir ji rûniştina hez dikir û distra jî yanî. Yanî tenê ji wer distra ya em bêjin ji gund re distra? Na na em meriv bûn yanî em malbatê re. Dostê me ne hevalê me malbata me bû ew. Carê dihatin cem me distra yanî. Tiştekî wî heye? Tiştekî wî tune. Bavê te heye ne? Bavê min na bavê min çî rehmetê. Rehma Xwedê lê. Sax be miriye we jî. Ew mewal gelek digotin be ji bîr dikir. Yani tiştekî wî dengê wî li cem we heye hanê. Xwedê ez dibêjim got em bigerin wê hebe. Dengî hebe ne? Wê hebe. Ekîd wê çaxê kesên wan dema distran jî rastî pir xweş pir zelal distran. Folklor distrên. Û apê te ew jî ji xwe? Apê min jî apê min jî derdikeve wek dibêje konserta derdikeve heflata dawet şahî bin. Yanî ew hîn berdewam e di hunerê de. Wleyê me dikek min jî ew jî ana niha peywan arda ew jî silavê me jêrin ew jî derdikeve distrê yanî li vê dekê. Peywan li Hesekê rastî. Peywan li Hesekê. Hunermendekî em bêjin ew layê me dika min e. Pir hêjayê. Baş yanî em karin bêjin malbata we hemî hunermend in. Ê ê go Nasrê jî ew wek dibêje kêfa wan ji hunerê tê erê yanî. Guhdar dikin. Erê rast e. Ji xwe hanî dema ji xwe meriv dest bi hunerê dike helbet meriv ji malbatê digire. Rast e. Ji malbata xwe fêr dibe. Ne huner tenê gelek tişt meriv ji malbatê digire. Bêguman gelek tişt ne dibêje ji mala xwe meriv. Erê bes huner xuyayî yanî xuyayî dibe mesela millet nas dikin û te di henek te hebûn heyat vê tiştî elimî. Bêguman yanî tu ji malbatê girt. Rast e. We alet lê te lê nexistiye? Alet wela ez lê dixim bes destê min giran yanî. Yanî tenê tu li malê. Tenê li malê ji xwe lê didim bes ez wek dibêje ez awaza lê dixim ez tînim bes giranî yanî. Erê. Tu çênake awazan bêjin awaz û stran. Stran çêkirin stranê min hene. Ji xwe ew berhemê te te got ji gotin û awazî min e. Rast e. Em ê dûra behs bikin. Ji xwe Îvan val vir e bera pir alîkar bi carê. Berhemên xweş çêke Îvan. Îvan silavê me ji bo te hene Îvan. Baş em hanî stranekî diguhdar. Tişta çakê te bê xêrê bajarê min zax û şêrî. Tişta çakê te bê xêrê bajarê min zax û şêrî. Mêrcîlan û mêrg û çîmen ez çi bikim ji min dûrî ez çi bikim ji min dûrî Mêrşîlan û mêrg û çîmen ez çi bikim ji min dûrî Ez çi bikim ji min dûrî. gel kêf û dila Seyra xweş e kêf û dilayî. Şingal bîka dost û yara Kez yê berdal gel guhara Şingal bîka dost û yara Kez yê berdal gel guhara Gel melmela va nezara Gel beşîna li van mezara Gel beşîna li van mezarayê Gel bilbila li azara Gel neşîna li van mezara Gel beşîna li van mezarayê Pêşta çakê te bê xêrê Bajarê min Zaxo şêrîn Pêşta çakê te bê xêrê Bajarê min Zaxo şêrîn Pêrşîdan û mêrg û çîmen Ez çi bikim tu ji min dîrî Ez çi bikim tu ji min dîrî Pêrşîdan û mêrg û çîmen Ez çi bikim tu ji min dîrî Ez çi bikim tu ji min dîrî. Wey her hebî, wey her hebî. Deng her li dinê be Hanî. Hanî kî te şecaan ya ser hunerê? Kî te teşcîh kir? Nû tu berê xwe bidî hunerê. Walla wek me got berî ana ê dora me bi rastî. Yanî malbat yan em bêjin heval û dostê te? Malbat bi rastî wextê ez çûm Ewropa min fetrake min yanî min nema dest pê kir yanî. Min karê xwe daketim û ca dost û hevalê me yê wê de kê wek dibêjin min şeceandin. Dîsa got Wan alîkariya te kir? Got dengê te xweş e çima yanî yanî guneyî tu wilo dikî yanî çima te Rast gotin dengê te gelek xweş e. Ca me wilo dîsa dest pê kir. Erê. Yanî piştî tu çû xerîbiyê hevalê te gotin. Ez çûm xerîbiyê gelek a ji min got yanî got dengê te xweş e. Carê wilo însanê got dengbêj be di ber xwe bi carê distirê. Yanî carê ez dikevim derekê de ez distirêm yek guhdar dike dibê yaw dengê te xweş e. Heyfa dengê te Gelek car gelek cara min wilo bû. Îca min dişeceandin rastî. Dîsa ez vegeriyam karê hunerê. Yanî niha karê xwe û karê hunerî jî pêya dikim. Karê xwe yê jiyanî jî dikî û karê hunerî jî. Yanî tu li nêmsa dimînî? Ê nêmsa me. Tu karê hunerî ê dawetan bêjin şahî û ne? Şahî û dawetin û heflatin yanî gelek tiştin. Li wê dekê hûn vî karê dikin. Tu wan dibîne hunermendên wan? Em bêjin ên nêmsawî wan. Erê carê em dirin konsertê wan ye ez wan dibînim e rast. Yani hûn hev dibînin ne? Erê em wan dibînin beş dûranî yani em dirin wek dibêm hazir dibin wê dekê. Ew ew gelkî dûrî me ne yani em wan dûrî hev in wek dibê muzîka me. Ha muzîka me wa naşibe hev. Naşibe hev gelekî yani. Rojekî. Bes ke însan wextê gava musîqî bi yanî Tu bike neke di esir yanî çi musîqa be. Erê guhdar dike. Erê carê ez dibihîzim mesela îro wê konsertek vir çê bibe wek dibêje ez dixwazim herim yanî. Xelas hunerî ye yanî. Muzîk e. Ew jî hazir dibin li konsertê we. Kêm. Li daweta gelek tên ji ber ku carê cîran cîranê me ne yanî. Mero li wan mûn dikin mero karî ji wan bêje mesela hûn kerem bikin. Tên yanî gelek ji wan tên. Tu natirs rojekî mesen tu bandor bibi bi hunera wan? Na ez ez ê qî nakim. Ne? Na. Yanî wê tesîrê ji te nekine hunera xerbî? Na na. Ne. Hunera wan pişkî erê wilo mirov dibêje yanî ne wek ameyî bes hunera wan zehmet e yanî ew jî gelekî zehmet e. Tebeqatê dengê wan erûbê dengê wan gelekî zehmet e yanî. Her kes wextê tu ne ji wir be tu nikare yanî wek wan bêje. Ne. Ê ne li gorî 15 sal jî em bêjin malbata te jî li wir e? Malbata min e. Ew jî li wir Ez û e pîrika min û sê zarok in. Û zarokê ji xwe te got zarokê min hemî kurdî diaxivin. E zarokê min kurdî ye. Kurdî a yekemîn e. Te got lawkê min çend salî dibêje şojî. Ne? Erê hevalekî min mamoste Dîlan rêz û silavê me jê re ne. Ew mamoste yanî îngilîzî û kurdî jî resen xurt e. Ew ew zû de were 30 salî wî ye. Erê. Ji min re got yanî got min got min got kurê min jî bi îngilîzî zane. Ê wî jî resme pêşê kirê, resme pêşê kirê got veya bi îngilîzî çi ye? Kurê min jî bi şaşî yanî wilo qey red fer cemî çê xwe got şojî ye. Wilo li min nerî got ya navê şojî zane yanî yanî tişkî ecîb e yanî. Erê erê. Yanî şojî em bêjin kêm bero dibînin. Yanî şojî erê. Nû kurdî zane yanî erê. Bijî saeta we jî xweş û yanî ekîd em bêjin ji malbatê tê ev perwerde. Rast e. Niha hevalê me yî Bakur jî li wir hene. Zilamê mezin in yanî zarokê wan li wir çêbûne. Carê em bi wan diştexilin meselen em dibêjin çima zarokê we bi kurdî naaxivin? Dibêje ma li vir çêbûne. Ê ez dibêjim lekan çima bi tirkî zanin li vir çêbûne? Helbet hûn malê de tirkî bi hev re diştexilin. Heya ê niha ê me malê em bi kurdî bi hev re diştexilin yanî. Tu li malê çi tu çi zimanî biaxivi zarok jî Zarok ji te dielimin yanî. Helbet tu bi tirkî iştexilî heya zarokê te ji te derkevin. Ma yanî ma nû welatparêz in jî yanî. Çi hefle hebin çi tiştê kurda hebin tên yanî. Bes ewlo malesef. Yanî tu wan rexne dikin û Ez wan rexne dikim bi rengekî ku pê aciz nebin. Em li wan mûn dikin jî yanî. Xwedê hanî dizane zimanê miro esas e. Yanî erê mero li dervî yanî em bêjin mero li xerîbiyê dûrî welatê xwe jî lê mero zimanê xwe ji bîra neke baş e. Ew zarokana sibe mezin bibin yanî nasnama insana ye ziman. Carê em li malê rûniştîne yanî zarokê me bi elmanî bi hev re diştexilin. Pîreka min ji wir di ban wan dike dibê bi kurdî biştexilin. Yanî tiştekî xweş e zimanê xwe biştexilin. Medreseyê biştexilin yanî hûn çûn mektebê biştexilin Almanî. Li malê bi kurdî ye. Ya li mekteba wextê mero derdikeve li vir jî dema wextê dewleta Be's hebû li vir jî milet dema diçû dibistana bi erebî diştexilîn mecbûr in lê vediger piştî em vedigeriyan em bi kurdî diştexilîn yanî dê û bavê me digotin kurdî biaxivin. Ev jî em ê bînin ser Kurdê Bakur yanî em em wan wek hebûn yanî ew li mektebê Tirka bûn em mektebê Ereba bûn rast e. Ê tev wilo me zimanê xwe me ezber kir yanî zimanê me em diştexilîn. Ê ew lê sê rûbê wan Tirkî de dixe. Yanî bi rastî jî Kurdê em bêjin ê Rojava zimanê xwe parastin. Baş. Tevlî wilo jî wek dibêje rejîma Be'es gelekî teedel li Kurdan kir yanî yanî heta giya merhela nû navê navê zaroka çênabe bi Kurdî be yanî. Erê. Navê dikana, navê mehelata çênabe bi Kurdî be. Tevlî wilo jî. Wellahî lê me israr kir em bi Kurdî baxin û em navê xwe bikin Kurdî. Erê wele zimanê Kurdî yanî esasê me ye yanî. Erê wellahî. Saeta we jî xweş, destê we jî sax be. Ekîd hûn jî helbet hûn kedekî dikin hetanî zarokê we Wellahî bi zimanê xwe yî resen biaxivin. Ziman gelekî muhim e yanî. Erê wellahî. Baş e hanî em ê stranekî di ji te guhdar kin. Em çi guhdar kin? Dengê te yê xweş îro bihêlin temaşevan guhdar kin. Dermandarê xelkê me birînê min tîne nabin. Ez im xelkê dikenînim lê rondik ji min sin nabin. Dermandarê xelkê me birînê min tîne nabin. Ez im xelkê dikenînim lê rondik ji min sin nabin. Çavkaniya rondikaney dil hewda kovanane. Çavkaniya rondikaney dil hewda kovanane. Jenga min û. Çend birîn birînêt min wek xwe man. Halê min nehat gorî lê sax nakim çi derman. Min derman kirin çend birîn birînêt min wek xwe man. Halê min nehat gorî lê sax nakim çi derman. Nema keyfekê dibînim ez serê xwe dicemînim. Nema keyfekê dibînim ez serê xwe dicemînim. Xenyeta xwe şiyatînim dil xwe lê nakir Xuda dil xwe lê nakir Xuda dil xwe lê nakir Xuda. Xenyeta xwe şiyatînim dil xwe lê nakir Xuda dil xwe lê nakir Xuda dil xwe lê nakir Xuda. Dermandarê xelkê me birînê min pîne nabin. Ez im xelkê dikenînim lê ron dijmin silavin. Dermandarê xelkê me birînê min pîne nabin. Ez im xelkê dikenînim lê ron dijmin silavin. Çavkaniya ron dikaney dil hewda kubanane. Çavkaniya ron dikaney dil hewda kubanane. Şenga min û xemane kulê dilêm dernabin kulê dilêm dernabin kulê dilêm dernabin. Wey te her hebî, wey te her hebî. Saet xweş. Dengê te her li dinê be. Sax bi Rebî. Te distira Îvan jî li wê dekir. Pişkewalîsa serê xwe diheja. Îvan muhim e. Ew bandor bibû. Destê te sax mamoste. Sax bi Rebî. Te her hebî. Sax. Mamoste min nekî behsa berhemê te bikin, berhemê te hene yê te. Berhemê me hene wala. Ê taybet hene min gelek nekirine klîb. Min yek kiriye klîb. Min got ala sas ez vegerim ez ê klîbek din çêkim. Û me yanî min gelek çêkirine ew dibê min hîn wek dibêjim min belav nekirine. Te belav nekirine. Lê tenê yek te kiriye klîb? Tenê min yek kiriye klîb û yek min nekiriye klîb jî yanî. Ew gotin û awazê te ne? A min kir klîb gotin û awazê min in. Û a din a rehmetiyê min xêber bavê ciwan e rehma Xwedê lê be. Û bi rastî ew jî min lê yanî min ew stran nedîtibû yanî. Hunermend Abdulbasit yanî ji min re ev stran got ku veyayê bi dengê te keve û min jî hema wek dibêje min min çêkir ew stran. Te xistiye qeydê de? Belê. Ew strana xwe di a yekemîn te çêkir. Te li kû de tomar kir? Min li Almanya çêkir. Ha. Min li Almanya çêkir. Yanî min çawa nivîsand? Ne qez ez dibêjim yanî te li kû de tomar tescîl kir? Min li Almanya cem Stûdyo Ezîz Lorîn rêz Slavê me jêr hene. Slavê me ji bo Bavê Lorîn e. Wî wî ji te re qeyd kir. Min li cem wî çêkir. Û mijara wê çi ye naveroka stranê? Evînî, netewî? Ew stran her du jî yek evenî evînî ya va me û a di jî wek dibêj ser nû ser xerîbiyê yanî. Nû Te ser xwe çêkirî. Ji hev Nû ji hev veqetiyan yek çû xerîbiyê û yek li vir ma û li bendî te mam yanî çavê min ser riya ma yanî. Tu rojekî difikir were Rojava bimîni ne? Wele ez belkî bes zarokê min zehmet e yanî. Ca zarokê me belkî got mezin bibin em karin bivegerin. Yanî ew wek dibêje xwe îdare bikin, umûrê xwe îdare bikin. Em karin em bên yanî. Rojava rastî jî hêdî hêdî xweş dibe. Dibînin welatê me yanî. Erê welatê me. Zehmet e em ji bîr bikin. Belê. Evayî piştî 15 sala ez vegeriyam yani ne Belê. min bêriyayê nekira û ne welatê me baya ez venedigeriyam yani. El wir bûm yani. Yani em bêjin çiqas welatê xelkê xweş bin lê nabin ne ji meror welat. Mana dibê Şam şekir e lê welat şêrîntir e. Şêrîntir e. Erê welat. Belê ji xwe berhemê te yê pêşerojê ji tu dibêje ez çê bikim ne? A rast ez ê dest pê bikim inşallah. Em bi hêviya berhemê te yê nû ne. Walla ez ê ez ê inşallah wek dibêje demek nêzîk bes ez çûm ez ê dest pê bikim. Belê. Ji xwe temaşevan jî li bendî hunermendên wek we rastî jî û deng xweş gerek yanî em bêjin berhemên xwe çê bikin. Yanî em wek dibêjin mektebê kurdî zêde dibin ev jî berhemên nû. Wala wextê derfet têkevê mero mero bi xwe yanî yanî Wextê derfet hebe mero mero dû muzîkê de yanî insanê kî stranê xwe çêkine ê dengbêj bi dixwaze yanî ew dixwaze bi xwe. Bes wê dekê jî wek dibêje tiştin hene ne yanî mero nikare yanî. Niha li vê dekê ez dibînim jiyana vir meselen xanî cîran li vê dekê wek dibêje Cîran guhdar bike îhtîmal were cem te rûnê yanî guhdar bîn tu distrê li cem e ne wilo yî li wê dekê. Yanî merov girî dikin hinek dibêje no ez ac e yanî dibêje merov aciz dikin. Pişkî ji ber wilo ew derfeta hanê tune yî. Yanî tu divê tu hesren divê tu here studyokî. Divê tu here studyokê ya cîk wek dibê pişkî dûr be wek dibê dûr be yanî. Îca hanê ki em li kurd li malê xwe destê xwe wilo nekin û stranê xwe nebêjin. Erê mane ev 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 pişta me dişkîne li xerîbiyê. Yanî tu berê xerîb e û tu nikarî jî wek dibêje tu derdê xwe bêje zehmet e erê wala. Carê el malê wala ez sirê me ez bê çi bibe bera bibe. Em şiqa de ne yanî cîran giş te guhdar dikin. Belê dibêjin deng gelek û kultura wan ne wek ameyî bi rastî yanî. Rast e çanda. Ew aciz dibin yanî. Çanda wan û ame ne wek ne wek hevin ew yanî ew bê kana kav çi dibêje digirîn meselen ya mesela mewalekê bêjin ew ji ku zan bê mewal yanî belkî digirîn belkî belkî li hev dixin. Erê ew cem wan wilo ye rastî gelekî ferq heye. Yanî tu dibêjî imkaniyatên wê de kê hinekî kêm in. Imkaniyat e kêm in rast. Ne dalî strana de. Yanî em bêjin belkî di aliyê madî de hebin lê wek te got di hinek tişta de Zehmet e rast. Zehmet e. Îja niha ana xortin hevalê me hene dibê me ji xwe xanîkî li dûr kirê bikin. Em ê cihazekî deynin. Bes tenê ji bo stranê xwe bêje. Ji bo strana carê civata xorta wek dibêje em welat bînin bîra xwe. Walla li wê de kê dizane li wê de jî çêkin. Civatê kurdî çêkin. Civatê me hene walla bi rastî malên hevalê me hene pişkî wilo li teref in biçûk in yanî me got me ji xwe re cîkî mezin bigirin û wek dibê me cîhazê xwe wan tê henê û em ê dest pê bikin yanî. Saeta we xweş destî we sax be. Ez dibêjim hêdî hêdî dema me ber bi dawî dire. Em ji sihbeta te têr nebûn hanî, em gelek kêfxweş bûn jî. Xwedê sihbeta we jî xweş e. Ne, em jî. Erê derdê xwe kar ji wir bêje. Erê. A bî miletî derdê xwe bêje. Em gelek gelek kêfxweş bûn. Sax be Rebbî, sax be. Me tu bû mêvanê me ji xwe tu piştî 15 sala tu hat Rojava. Tu bi xêr hatî û tu bi xêr vegere jî. Sax be Rebbî. Tu malbatê bibîne û tu vegere nav zarokê xwe jî. Sax be. Em ê ji xwe xatirê xwe ji guhdarê xwe bixwazin hanî û em ê stranekî din ji te guhdar bikin. Strana Sabîha. Em ê xatir bixwazin piştre em ê stranekî. Rast e. Belê. Bîner û şopînerên hêja û delal ji xwe em îro jî bi hunermend hanî bû mêvanê xeleka me em wisa gihiştin dawiya xeleka xwe em gelek gelek wî spas dikin ji bo hatina wî û ji bo mêvandariya wî li cem e gelek spas dikim. Û spas ji bo hevalên me, ji bo hevkarî me. Hetanî xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xêr û xweşiyê de. Şalûlim yar ez bilbilem Xwînim nav bax û gulên te Evîndar kî jan û kulim Gerim rêka tê dilê te Şalûlim yar ez bilbilem Xwînim nav bax û gulên te Evîndar kî jan û kulim Gerim rêka tê dilê te. Rast e gulîstan e geş im, ji kerbê te yar ez nexweş im. Aşiqê wan çavên reş im, xweskas bibama kilê te. Rast e gulîstan e geş im, ji kerbê te yar ez nexweş im. Aşiqê wan çavên reş in, xweskas bibama kilê te. Şalûlim yar ez bilbil im, xwînim nav bax û gulên te. Evîndar kîv jan û kul im, gerim rêkak tê.